Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Gelek guhdarên hêja ev dersa siyê ye ji Mînhaca Îmamê Nevewî ji Feraidê em dixwînin. Melûm ev qismê Feraidê bi vî şeklî min bi latînî tercûme û şîrove kiriye. Niha jî eynî qisim bi vî şeklî jî bi tîpê erebî dîsa li ber destê min e. Çapa çênebiye înşeallah em ê wê jî çap bikin. Vêca Îmam Newewî di Mînhaca xwe de dibêje, Wel mucme'u ala irsihim min er-ricali aşaret. El ibnu ve ibnuhu ve in sefela. Wel ebbu ve ebuhu ve in ala. Wel ehu ve ibnuhu illa min el um. Wel ammu illa lil um. Ve keza ibnuhu ve zewcu vel matiqu. Ev 10 kesê hene ji zelama dibin waris. Kur û kurê kur, bav, bavê bav û bira, kurê wî ancak kurê birayê ji bavê yanî ewladê ummê no û mam ancak ew jî yê ewladê ummê be ne û kurê wî û mêr zewc û matîq kesê kole azad kirî. Vêca bav her wextî xwedî berhem. Bapîr hindî here berjêr. Kur kurê kur evên hene me niha got. Sê mesele yanî sê halê bavê hene. Cana asabe ye, mehd asabe ye tişkî dî jê re nînin. Cana xwedî behrê mehda behra wî heye wextê kurê meyîtê hebe tiştî dînakî. Cana hem asabe ye û hem jî xwedî ferd e ev halên wî wê pêş de werin. Kurê kurî hindî here xwar, wextê kur tune be, kurê kur dikeve dewsa bavê xwe de, wextê ew tune bin kurê kurê kur dikeve dewsê de, welhasil derece derece bi vî şeklî berjêr diçit. Mam heger evên hene bin mam dîsa dikeve dewsê de, mam nebe kurê wî, mêr hakeza du haletê mêrik hene, eger pîreka wî zarok hebin çaryek behra wî heye, eger pîreka wî zarok nebin nisif nîvî behra wî ye, ev zarokê heş kî dibin bila bibin ferq nake cudayî nînin û matiq kesê ku li azadkirî îro zemanê me de çiqa nebijî ji melûmat re kesê matiq be etqa yekê kiribe ew dibe warisê wî bes yê hatî azadkirin nabe warisê wî yanî eksa wê ne pêkan e ne mumkin e. Rica wal mucme'u mine ricanî me got we mine nîsaî jî seb'un. Ew jî heft in yanî yek pîreka jî dibin waris ew jî heft in. El bintu keçe ve bintul ibnî keça kure ve însefela. Çendî ku herê xwar. Wel ummu demekî keça keçê ne tê de dayîk e. Wel ceddetu eger dayîk nebe pîrik e. Wel uxtu xuşk e. Wel zewcetu pîrek e. Wel matiqetu matiq zelam e. Matiqe vêca kesê ku li azadkirî ji pîrekan e. Dayîk, me vê dide dayîk ji şîroveya metnê em bikîn, çendî ku behra wê kêm û zêde bibe jî lê belê tu caran nebe behre. Behra wê kêm û zêdeyî çawa dayîk eger zarokê meyîtî tune bin û ji di duwa û berjûr xwişk û bira jî tune bin dayîk sêyekê distîne. Û eger hebe şeşyekê distîne ema bê ber nabe. Keç wextê tenê bi nîvê mal jê re ye, wextê di du an ji di duwa zêdetir bit sê behra du behr yanî sulusana mal jê re ye. Ê wextê birayê xwe re biş xwe dibe esebe hingê behrînî dikeve. Vêca eger ku. Ev zelamên me gotîn hemû tev de ser miriyekî bibin waris. Wê yek du engel kin. Kî wê mîne? Werîsel ebû wel îbnû we zewcû feqet. Ev her sêke hed mînin yê dî hemî wê ji dewrê derkevin saqit bibin biçin. Lewra yek yekê saqit dike. Yê muqedem yê muexer şûn de dide. Bavîr dema bav hebe tişkê nastîne. Kurê kur nevî dema kur hebe tişkê nastîne. Bira dema usûl û furu'ê meyîtî hebin tişkê nastîne. Birazî dema bira hebe tişkê nastîne. Mam dema evên me gotî hebin tişkê nastîne. Kurmam dema evê jûrî hebin tişkê nastîne û hekeza. Matiq dema evê hene hemî me gotî tişkê nastînin. Belê. Vêca em tablokê çêdikin. Mîsal, kesek mir, wextê em dinêrin yê mirî kî ye? Pîrek e. Bav heye, bavê wê pîreka mirî heye, mêrê wê pîreka mirî heye, kurê pîreka mirî heye. Ê bav zew çi distîne di vir de? Ê neve kur heye. Piştî kur hebe çaryekê em didin zewcê. Bav çi distîne? Me got di vir de xwedî behrê ji zewîlfirûdê mehde çimkî kur heye. Em ê şeşêkê din wî kur jî esebe ye tişta ji ber va bimîne hemiya wî ye. Me tabloya xwe de cih kir. Ê ne lazim e em esilkê ji mesele xwe re derêxin heta em bikarin behrê wan bidîn wan. Eslê meselê qaîdên wê hene wê pêş de werin lê em ê niha bibêjin çar û didu nîvê we hene. Nîvê çarê didu ye, nîvê şeşê sisê ye. Hat û şeşê çarê bidî, hat û diduê şeşê bidî hema her dibe 12. Wextê bû 12 ev bû eslê mesela me. Ê em ê bêjin ji eslê mesela xwe behra belav kin. Pekî çaryeka dozdehê çend e? Yanî on ikînin dörtte bîrî üçtür. Ev e meda mêr. On ikînin altîde bîrî di du ye. Meda bavê. Di du sisê her du jê derkevin mam pênc ew jî behra kur e. Yanî kur esabe ye tişta ma hemî ji xwe re bin. Vêca eger ku ev in hemû pîrek kom bibin, me got heft pîrek hebîn mucmeun aleyh ne ser wa, keç, keça kur, dayîk, xwîşk, xwîşka şeqîq û zewcet. Ev her sê evên he pêncên henê dibin waris bi hev re. Di vir de me got pîrek heft pîrekan du du ji nêv derdikevin, îxrac dibin. Mesela pîrik dema dayik hebe ew tişkê nastîne. Matîqe dema waris hebin tişkê nastînin. Demekî ew ên ji nêv derkevin. Em mîsalkê ji vê re jî bidin. Tabloya xwe bigihînin ev du. Di vir de yek mirî ye, demekî zelam mirî ye. Zewcet heye, keça wî heye, keça kur jî heye, dayîk heye, xwîşka şeqîqe heye. Zewcet çimku keç heye heştiyek behra wê ye. Keç çimkî bi tenê ye nîvî behra wê ye. Keça kur çimkî keç heye nîvî birî ye tekmîla sulusanê dike şeşyek ya wê ye. Dayîk şeşyek ya wê ye çimkî zarok hene xwîşka şeqîqe digel keça îc'eluhunne me'el benatî esabeten vê dide ev bîye esabe. Eslê vê meselê ji 24 an e. Lewra nîvê şeşê û nîvê heştê wextê em li hev dev didin dibe 24. Heştyeka 24ê sisê ye meda zewcetê. Nîvê 24ê 12 ye meda keçê. Şeşyek jî çar e û şeşyek dîsa çar e meda va her dike he. Ev ha esabeya toplama 23 ye yek ma meda wê û mesela me bi vî şeklî çareser bî. Yanî îc'elûhunne me'el benatî esabeten ev jî qaîdek e a ji vê de ev xwîşka henê digel keçê dibe esabe. Mesela me ji 24 ye me hisê we belav kirin tev de bî 24. Demekî mesela me rast e. Heta careke dî bimînin di xêr û xweşiyê de.